Dolar vê spêdê dest pê kir bi 139 û 300 a. Vê gavê jî bi 139 û 300 a ye. Duhî bi 139 a bazar qapat bî evroka ji ber ev gotina ku elesas parê muçê heyva 5 bên çend reqemek çûne ser. Yani evroke bilind bûye. Yani evroke çend reqemekê çûne ser. Vê heftiyê de gelek jê vebî. Yani beyna vê heftiyê û heftiya çoyî de dolar 140 û nîva bî teqrîben nêzîkî 15 reqema jê vebî 15 reqem bo vî bihayî gelek e û dolar ji ev ew ev bihayê nî hatiye dolar hatiye guherînê 2020 dolar nehatiye vî bihayî. Eger çi bûn yanî dolar hosa hatiye xwarê hatiye vî Eger dînar nîne ve ve teqrîben sê heyva dînar nehatiye û delîl ser hindê ji sekê daîmen dolar li Kurdistanê erzantir e ji Bexda çunkî dînar li Kurdistanê kêm e. Ev dînarê he wextê yê muçey bin teqrîben nêzîkî 900 900 û tiştek milyar bêne di bazarî de nîveka wî pitir tête di bazarî de. Ev bi degera hindê kirîna dolarî peyda dibin. Bilindbîn û nizmbîna dolarî li Iraqê li Kurdistanê bi taybet û li Iraqê behrabtirê zivirtin ser bîna dînarî û ew rêja banka navendî difiroştin ser hindê dibîntin. Xelk hebûye piştî ev dolara hosatiye xwarê yanî înoy parê xwe dînar kiriye dolar guherî. Ne behrabtirê vê gavê dolar pitir e. Dolar pitir e têtin di bazarî de lewma dolarê tête xwarê yani dînar dolar pitir e ji dînarî xelkek behrabtirê difiroşe çunkî rojane dolarê tête xwarê û pitiriya bazarê di vê gavê hemî bi dînarî ye. Yani kirîn û firotina vê gavê heta bo ji derveyî welatî bo Sînê bid bo hewalata taybet bo Sînê wana behrabtirê xelk her dînarî bi kar tînitin çunkî ewî dînarî îdaet dikine di banka de ew banka bo dikite dolar ew banka pê rêkê dolarî bi wan tehwîl dikitin. Yani her pêtivî dînarî ne. Dolar bê bo bê dijikin ewî dolarî careka dî diguhertin dikite dînar.